Erê meyro mal xirabê vare li viyaliya bi viyalî Bira qeda bikeve li dinyayê dostiya me ewqa bi dilsarî. Wexta li ser kilamên evîndariyê dibêjim kêfa meriva xweş divê. Hîskî xweş e yanî kilam gotin zaf hîskî xweş e. Te berê xwe daye wî kotî wî şindokî wî heramî te berê xwe daye wî mirarî. Navê min Alan, ez ji Mûşê me, xelqê Serhedê me û ji Qizilxacê me. Wisa jiyana me wiha ne, em heywanê me heye, em pêşî heywanê xwe ne. Ez şivantiyê dikim, ez şivantiyê dikim, temamê miletê me jî em tev şivantiyê dikin ew dikin. Berê de ewil de hemî şivantî kirine, wisa heywancîtî kirine, em tev wisa Ev dikin jiyana me wisa dimeşê ev di. Derî welatê bê xerîb. Kêfa min ji dengbêjiyê re tê ez kilamê dengbêjî dibêjim yê gelekî wî jî yê Hiseyno dibêjim dengê wî dibêjim. Dengê min li yê wî çûyî ji ber li ser ewka wî ez kilamê wî xweş ji min re tên ji ber wî dibêjim. Lê lê Di malbata me de kesî dengbêjî ewk nekiriye. Ez tenê dibêjim, ew jî ji ber ku kêfa min jê re tê. Dengê min lê tê, milet dibêje bêje ez dibêjim, wekî din ewk nîne. Heza min şivantî ye, wekî din ê ti tişkî kêfa min jê re nayê. Ji ber ku ewil da me şivantî kirî, kêfa me jê re hatî, em wî dikin. Wekî din ê başqa tişkî ku em bikin tune. Em ji xwe re şivantiyê dikin û derbas dikin. Em civatê de wexta heval mevalê min dibêjin bibêje mesela yekî telefonê min dike dibêje ji min re kilaman bêje û dawet meweta de ez cana kilamê dengbêjî dibêjim. Kêfa milet jî tê ji dengê min re û ew jî dixwazin ez ji wan re bêjim. Lê mala we ve ye we ye lê mala we ve. Ji xal pêşiya heywan in. Cana kilama dibêjin, kêfa me jê re tê, em jî dibêjin. Û se bire jî kêfa meriva jê re tê. Yanî ez ji xwe re dibêjim heta du saet, sê saet, çar saet jî dikarim ji xwe re kilama bêjim. Kêfa min jê re tê yanî. Hevesa min jê re heye. Çend sal e hema biçûktayî heta niha ez van kilama dibêjim. Wekî dinê li ba hevalkî xwe rûnîm, civatik rûnîm, yekî ji min re bêjê bêj dibêjim û dawet mewetkî çêbê tê de bêjim. Lê lê gulê mal xirabê bira Xwedê xêr ke nizanim çi bû çi qewimî. Wexta ez kilama dibêjim, dengbêjî dibêjim, yanî hîskirina min ew yanî di navbera kilamê de çi derbas divê, çakî derbas divê, çi dibêjê li ser çi hatî gotinê. Kêfxweş dibim, gelek pê kêfxweş dibim. Mesela li ser şera hatî gotinê, li ser dila hatî gotinê, dilê viya di dilê viya de viye, viya ji viya hez kirî, ji viya sedema viya hatî kuştinê. Yanî van tişta gelek xweş in. Meriv bizanvê pê ewk bivê, Kêf ewka meriva tê cî zanî û ez wexta dibêjim jî hîskî xweş e yanî kilam gotin zaf hîskî xweş e dengbêj her kes nikarê bêjê jî. Te tim û daim ji min re digot ez mêrê disid mêra me tîmê te digot li dinyayê mêrê fena min tinîne. Wexta li ser kilamên evîndariyê dibêjim, kêfa meriva xweş divê. Ew mesela dil girtine li serê dibêjin, yanî ewka meriva jî pê xweş divê. Meriv dibêjê kêfxweş divê, dew û dora meriva pê kêfxweş divê. Dema meriv xemgîn e dibêjê nexweş divê. Mesela dew û dorê meriva malbatik wisa dilî şikestî hevê ew kevê ew bibêjê. Û meriv bibêje xweşa wî jî naçê, ew kî tê bîra wî, kul û derdî tev tên bîra wî, ew jî nexweş divê nikarê bibêjê. Meriv wisa dibêjê xweşa wan naçê, lê belê aşiq li dora meriva hev in, evîndar li dora meriva hev in, meriv bibêjê ê gelek pê kêfxweş dibin, yanî kêfa wan wisa jê re tê. Ez hez nakim ku dengbêjî xilas bibê, milet pê kêfxweş dibê. Yanî çawa hinkî henin wisa kilamê tirkî yê din gudarî dikin, ê miletê wan pê kêfxweş dibê, dema dengbêjî dibêjin miletê me yê kurmanca jî pê kêfxweş dibin. Ez naxwazim biqedê yanî. Kurmanc daha pê kêfxweş dibin, ewk dibin. Bi kurdî xweş e yanî ji goriya me jiyan bi kurdî xweş e. Em dixwazin bi ser zimanê xwe, ser dengê xwe bibêjin. Yanî wisa daha xweş e meriva çê kêfa meriva pê tê. Meriv pê kêf xweş divê. Naxwazin biqedê yanî kilamê dengbêjî yê yê dinê hema çi divê bira vê zimanê meriva çêtir e ji her tiştî. Xilas nevê daha çêtir e. De bêsîrê bigir dil, destê te girê da navê te ji me re. Memleketê me xweş e. Em zivistanê diçin deşta Diyarbekir, deşta jêrê. 5-6 meh li wê jiyana me wisa derbas dibe. Em heywanê xwe din çin li wê derê ew dikin. Û piştî wî em dîsa bi rê dikevin tên ser zozana. Wexta ku zozan jî diqedê înca em tên deştê. Deştê heta payîzê sekine dîsa çin welatê jêr jê re dibên çin aliyê Diyarbekir, aliyê Licê. Heywanê xwe li ser heywanê xwe diçin tên û heywanê me jî ev e wele em ji xwe re di nav dane em temam jî di nav dane ew kin û malbat jî giş pê re ye ew jî vî îşî dike îşê heywan dike. Navê hespê min navê hespê min tune wele û Wexta ez dajom wele kêfxweş dibim pê wekî dinê hesp e wele hesp jî hevalkî baş çêtir yanî got baş hespik baş jî hevalkî jî çêtir hevalkî pîs jî çêtir e yanî. Min ji bona xatirê te serê bavê te jê nekir. Min te girtî bi darê zorê ji bavê te distandî ji xiranî. Îlama tu divê vî cayê Rebê alemî ji erşê ezîm. Wele xweş e kêfa me jê re tê yanî em biçûktayî heta niha di nav de ne û me meytev xwend me dî got navê me dest ji meytevê berda dîsa me dest şivantiyê girt û kêfa me jê re tê her kes îşî xweş e kêfa jî şî re tê yê me jî şivantiyê re tê û bi hinkî însanan nexweş e nikarê bikê ewk nakê em mesela şivant dikin em şivantiyê dikin ji xwe re kêfa me jê re tê. Em koçeriyê dikin, diçin zivistana diçin koçeriyê û wexta em bi rê de diçin zehmet e û nexweş e, şilî ye, berf e, tu çi bêjî di barê, çi bêjî me dîtî û em dikin û wexta ku em diçin digihîjin ciyê xwe, mala xwe kêfa me jî xweş dibe û kêfa me diha pir jî rê re tê û dema heywanê me dizê kêfa me jê re tê gelek dibe diha xweş dibe û Wekî dinê yanî ji xwe em tişta xweş ya bihara ye. Şivantî bihara xweş e. Dema çêre zehf e û kêfa heywanê meriva li cî ye, kêfa meriva li cî ye. Yanî ya xweş şivantiya bihara ye ji xwe jê re dibêjin ya kulîlk û deşt û zozan û her der dixemilê bi kulîlka bi ciyê ewk. Ji ber wî kêfa meriva bihara zehf ji şivantiyê re tê. Ez kilama ku herî jê hez dikim kilama dengbêj Hiseyno Seîdê Milaw. Ew kilam gelek xweş e û kêvam jê re tê wî dibêjim û dikarim ji we re bêjim jî. Ax lo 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 Ti keder û mereqa dilê min Seîdê Milaw. Çiqa di dilê diya xwe de şêrînî berxê ew qas tu axayî gelo.